Rengê çavê wê bi rengê ezmanê şîn. Rengê çavê wê bi rengê ezmanê şîn. Ji bîr nakim, ji bîr nakim. Ji bo xatirê çavê wê bûme dîn li çola. Ji bo xatirê çavê wê bûme dîn li çola. Ji bîr nakim, ji bîr nakim. Ji bo xatirê çavê wê bûme dîn li çola. Ji bo xatirê çavê wê bûme dîn li çola. Rengê çavê wê bi rengê ezmanê şîn. Rengê çavê wê bi rengê ezmanê şîn. Ranazim, ranazim. Ne bi roj û ne bi şev çavê min naçin ser hev. Ne bi roj û ne bi şev çavê min naçin ser hev. Ranazim, ranazim. Ne bi roj û ne bi şev çavê min naçin ser hev. Ne bi roj û ne bi şev çavê min naçin ser hev. Rengê çavê wê bi rengê ezmanê şîn. Rengê çavê wê bi rengê ezmanê şîn. Dixwazim, dixwazim, dixwazim destê wê bavê wê nade min. Dixwazim destê wê bavê wê nade min. Dixwazim, dixwazim, dixwazim destê wê bavê wê nade min. Dixwazim destê wê bavê wê nade min. Rengê çavê wê bi rengê ezmanê şîn. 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 Deng. Hatine Dengê te nayê. Bawerim deng te çeş bû bîneran. Pirsgirêk heye dengê de? Vegeriya. Heye vê gavê deng? Bijî. Êvar baş, dem baş, hîn bi xêr hat, bi xêr hatin hemû bînerê me bi xêr hatin bernameya me Tembûra Mîtrayê. Me weşanê dest bi stranek mêvanê xwe kir. Mêvanê me îro Îsa Hesen e. Xêr hatin li wî dikin. Xêr hatî. Û gelek spas dikin ji ber ku te daxwaziya me pejirand û xwest ku beşdarê bernameyê bibî. Spasiya we dikim we min kir mêvan. Xweş min xwest û ez slava li hemû bînera dikim, heval û dostê ku hazir û kesê nas û nenas. Ser çavan hûn tev hatine. Bijî. Kekê Îsa em destpêkê de dixwazin bihîzin ka tu ji ku yî ew kesên ku te nas nekin bila peytir te nas bikin. Fermo ez dihêlim hêviya te tu qala xwe bike biçekî behsa xwe bike. Fermo. Belê. Ez eslê xwe em karin bêjin kalkê me bapîrê min ew ji Kurdistana Bakur in yanî ji ji Türk Kurdistana Tirkiye em karin bêjin ji Mêrdînên em xwe Omerîn in eslê xwe. Belê em nêzîkê Nuseybîn, Mêrdîn li wan dera em karin gundê me biçûk in nas nake yanî Cibligirawî ye ji gundên Omeriyan e. Em karin bêjim salê çilî de sihî çilî em hatine Libnanê. Ez bi xwe li Beyrûtê Libnanê çêbûm. Û heta 14 15 saliya xwe dikarim bêjim ez li Beyrûtê mam destpêkê û piştre ez hatim Parîsê Ferensa yanî ev nêzîkî 36 salê min li Ferensa dijîm. Çûkaniya xwe de yanî ez naxwazim zêde nizam te pirsa te tenê ka ji ku me. Ez ji Mêrdînê me yanî ji Nisêbîn Omeriya min hatim Libnanê û ji Libnanê hatime Ferensa cî bûm. Sedem ji ber ku koçberî bû, yanî sedema yekemîn ji bo Lûbyayê jî û sedema Parîsê jî ji ber kurdbûn û koçberî bû. Belê yanî em karin bêjin a Libnanê şerê ew hebû Libnanê ê nav hev de û şexê û şerekî dijwar bû salê 76 dest pê kiribû heta 80 û heta not û tiştek qediya ez 84 derketim. Birayek min mezin li vir hebû beriya min hatibû yanî ew jî firsetek bû karîbûm werim wê demê de vî emrî emrêkî genc ez hatim Ewropa Ferensa yanî ew jî bi xêra birayê min ku belkî li me temaşe dike ez jî silavê xwe jêr çînim Mihemed. Ew jî yanî wisa çêbû. Yani malbatî neçûne Parîsê. Hûn malbatî neçûne Parîsê. Tu û birê xwe tenê li wir. Belê destpêkê wilo bû piştre diya min û bavê min jî piştî destpêka notî de bavê 89 not ew jî hatin lê îro nav me bar kirine çûnin ser dilovaniya xwe xwe rehma Xwedê li wan bê û miriyê teva bê. Erê em dûra malbatî bûn xwişka min jî jarkê hat û birazek min jî li vir heye yanî baş heval û dostê me gelek bûne 36 sal mero gelek heval û dosta dikin bin ew jî wek bira yanî bi rastî. Rast rast tu rast bêjî. Baş e tu û muzîk wek kengê hev nas kir? Yani bi rastî ji zû de ji mêj ve yê wek dibêjin ji ber min destpêkê dest bi govend û dîlanên Kurdî dikir yanî emrê min belkî dibêjin 4-5 salî bû min ji govend û dîlanên Kurdî pir hez dikir û hêdî hêdî yanî heta bawer bikim 12 sal ya xwe ez bi grûpên folklorê û filan derdiketim yanî govend û filan min piçek jêhatî bûm yani ez naxwazim behsa xwe bikim lê ji ber min hez dikir bi xwîna min de bû yanî her tişt min dihejand ew jî birê min dîsa Mihemed yanî ew jî me fêr dikir ji ber ku ew jî bi xwe govendvanekî hêja bû hêjayî hîna jî em emir mezin dibin lê dîsa em baş in. Piştre muzîk berde yanî min dest pê yanî hema dikare bêje 10 saliya min de 8 9 Yani min timî min xwe bi çê dikir elbika helawê nizam heger hûn zanin helawa bi tirk ew jî dibêjin min hema ji xwe re tişt mişt têl mêl pêvde dikirin min ji xwe min dikir wek tembûr. Yani min bihîstî gelek hunermendê din hene wisa kirine min digot qey ez bi tenê ez wisa naynim min tişt ewlo dîtiye ne derket gelek kes wek min kirine beriyana teneke tişt çêkirine. Wisa hêdî hêdî û him gîtar û him tembûr û filan û wisa dest pê kirim karim bêjim. Belê, belê. Îcar tu hatî Fransayê te bêguman berdewam kir. Ez viya dizanim ku tu hêj jî Enstîtuya Kurdî de kar dikey. Tu karî biçek behsa wî bikey kengê ve tu li wir î û asta vê gavê çawa ye, hîn çi dikin kar û xebatê we? Belê. Bi rastî hema adnî rojê hatina min, adinî roja ku ez pê gihiştim Parîsê ez çûm Enstîtuya Kurdî Parîsê yanî destpêkê de em çûm ber ku birayê min li wir kar dikir û erê destpêkê de yanî em karin bêjin ji kesê ku bi destpêka enstîtuyê de amade bû û heta îro jî dîsa em li wir in. Bi rastî min ez çi bêjim enstîtuyê min karim bêjim ji roja roj de nas dikim. Karê min bêtir karê arşîva muzîka kevne a Kurdî. Gelek hene bi rastî qewanên kevn hene, tiştên bandên bêjin ciwareke kaset hene, tiştên taybet hene, tiştên radyoyê Rêvanê jî hene rast e lê gelek tiştên taybetî jî hene ê ku mesela xelk em karin bêjin şevêrek şevêrkê li mala xwe tomar kiribin ya Newrozekê li cîkî ji me dişandin. Her hunermendek dixwest carna dişandin enstîtuyorê hemû li ba me pêda tiştên ku meselen dikan mukana jî tên firotin em karin bêjin cê muzîkê filan me wan jî pêde kiriye bi rastî baş henin yani ev gelek sala ser lê kar dikim min web radyo amade kiriye 24 saet ser 24 saet merov karê li muzîka Kurdî ya kevn yani çi tiştên ku ez dibînim baş e xweş e ez bar dikim û diweşînim xelk karin ji xwe re guhdarî bikin him ser application henin yanî ser telefonên desta him Apple bê Android bin çi bin karin him jî ser înternetê jî heye û li her derê pêde dibe bi rastî navê Kurd yek e. Yani te bijana reklama xwe dike lê te pirsî lê muzîka bi rastî muzîka arşîvê ye û tiştên kevn û resenin yanî kêm tiştên nuh ez car carna diximê ji bo gon xelk jî aciz nebin lê pêtir tiştên kevn in bi rastî ez diweşînim. Ev karê min yê ez karim bêjim Serveyê lê gelek karê din enstîtuyê dibin ê hunerî ê heger ser pirtûk in em pirtûk hene derjan berî du sala sê sala me ferhenga Kurdî Ferensî jî derxist. Yanî gelek şev pirtûkxanek me pir mezin heye gelek tiştên ser Kurda hene hemû zimanî bêtirî berbar bikim 10,000 pirtûk hene heger ez ne şaş bim nizam ez naxwazim hejmar şaş bêjim lê pirtûkxanek pir hêjayê û gelek kes tên lê rûdinin û dixwînin û lêkolîn dikin û Li ser dîrokê ye yanî ew pirtûk li ser Na ser her tiştî ye. Ne dîrok helbet gelek ser dîrokê lê gelek tişt hene ser huner. Bi Kurdî ye. Erê erê hemû hemû ziman e bi erebî, bi farisî, bi tirkî, bi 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 rûsî. Çi ziman ser Kurdî hatî nivîsandin ser Kurdan li ba me peyde dibe yanî em karin bêjin gelek tişt. Belê. Ya te got ev wek reklam tu dikarî bi serfirazî wek reklamî bikê ji ber ku ev kedekî pir pir giring û pîroz e bi rastî. Û divê divê em jî guhdar bikin ku piştgirî bikin. Guhdarî stran bikin. Kêfa te ye û eger nizam pirs tên tişt tên nizam ez ba min ez û pirs bên ji xwe wê derkeve holê em ê belê baş. Dê paytext lê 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 nofa Eyn dê were paytext xweş xatûn el ser text şû çarşayê bi dest e wey ne te soz û ne bext çima te iznê nadê min nîv saetkê bê me rext e lê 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 nofa nofa me. Lê nofa te zerê lê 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 nofa lê nofa te zeriyê zeriya girtinaniyê tenê neçekaniyê wey xweskan ez bûme êstrê wez ketba mawê paniyê ferza qîza xelkê bû muhebeta dilê min ketiyê lê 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 nofa nofa me. Amûdê berd bibaya lê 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 nofa Amûdê berd bibaya çadira xorta fedaya nofa keçik hêjaya min eslê nofa pirsî lê nofa keça axaya lê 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 nofa nofa min lê nofa tu zerî wey tenê neçekaniyê xweskan ez bûme gustî xwesket ba mawê tuliyê ferza qîza xelkê bû mehebeta dilê min ketiyê lê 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 nofa nofa min. Her bijî, dest xweş, deng xweş, bijî. Niha me li ser Enstîtuya Kurdî û xebatê te li ser wan axaft. Tenê dixwazim li ser wî pirsek jî bikim. Wek te jî gotî û wek em jî dibihîzin ku arşîvekî gelek dewlemend heye bi destê we de bi rastî. Lê ça bêjim yanê hûn em bêjin ku tu wî karê nekê henin ku wisa xwedê derkevin wek te em bêjin. Ez bawerim gerek hebin helbet çima na yanî ji ber mero yanî çawa bêjim heger ez yanî her kes em dibêjin yanî kes cihê keskîn her kes karê cihê ê din bistîne helbet yanî mesele çî mesele îro teknîk çêbûnin em bêkarin bêjin lojîsyel yanî ew tiştên mero karê bi kar bînê ji bo paqijkirina û ya tomarkirina dîjîtalîzasyona van banda çêbûye yanî yanî piçek kar lazim e piçekî mero zanîbê çawa bi kar bînê guhê wî piçekî muzîkî bê ji ber karî bi zanîbê meselen kêm zêde çawa bikin carna meselen tiştên derdikevin pirsgirêk meselen bêjin kesê têkevin carna jê tenê mono derdikevin alîk tenê derdikevin aliyê din pir xerab e ez mecbûr bibim ser kar bikim ez bikim stereo meselen pir ew heye meselen bêjin wek ba tişt miştûn ez kêm dikim lê bêgo ez dengê ê orîjînal xera bikim yanî tişt miştên wisa lazim in mero zanî bi çawa yanî ez jî gelek ketim stûdyo di filan de yanî min. Gelek alboma jî tomar kiriye û ê xwe şexsî. Mero fêr dibe çawa mero hînê çawa muzîkê tomar bike, çawa bihêlê natural, paqij, pir xera neke ew yanî mero fêr dibe lê Yani bi xwe fêr bûyî tu perwerde nebûyî tu bi xwe bi xwe fêr bû van tiştan. Erê ber teknîkî hemû weşiyan in belê ez benê. Dest xweş. Dest xweş. Ji ber ku min bîstiye em bêjin bi taybet berî gava ku stranbêjên me hunermendên me dihatin li wir navên mezin em bêjin û min bîstiye ku te di wî warê de jî bi teknîkî alîkariya wan kiriye gelek caran. Belê belê min heta min çend min li Kurd yek TV televîzyon hebû her Kurd yekê eger tê bîra we berî 10 sala. Belê. Min tê de min konsertên zindî amade dikir ji grûpê dir ji hunermendên dir. Min gelek jara bi aliyê teknîkî min ez tişta yanî heta ez karim bêjim yanî ez ji wan re yanî mixabin gelek hunermendê me ne ez nabêjim tev bes gelek hene mixabin fêr nebûne mesela nê bêjin mîkrofonê ez ê bistrim yek ji bo stranê yek ji bo kemanê lê nizanin videkê em nikarin ji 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 ferensiyar bêjin mesela kanî yek ji ber ku ji bo stranê em karin gelek mîkrofona bikar bînin yek ne tenê yek ji li gor deng dibînê li gor meselen cîh dibînê tu li ku bistrê cîh çawa ye me ro gor wêna mîkrofon jî hildibijêrê meselen yanî min gelek carna jî alîkarî normal e ji ber ku him karê min bû him jî me ro karê alîkariya hunermenda bikê hevala bikê çima na. Bijî. Ket xweş. Em bê li ser ku Tu jî gelek pêşdarê festîvalan bûyî, konsertan bûyî em bêjin û wek ku min dîtiye digel Ewropayan jî te kar kiriye û digel em bêjin Ereban jî te kar kiriye wek wek ku we muzîkê xwe li hev kiriye em bêjin. Min muzîka xwe bi ereba re kar nekiriye. Na lê bi hunermendên ereba re belkî bigure. Lê bêtir ez muzîka xwe têkelê muzîka flamenkoyê Spanî min kiriye û caz, cazê caz yanî em karin bêjin Amerîka lê bi aslê xwe em karin lê bigerin belkî ji Efrîqiya jî hatibe caz aslê xwe bi rastî jî. Flamenko jî bi rastî pir nêzîkê muzîka kurdî ye heger meriv Carna li wan guhdarî bike çawa distrin destê xwe deynin wek Dengê jî, wek dengê jî. Kors ew jî yanî dengê wan polîfonî ji wan dibêjin bi rastî em digihin hev yanî gelek kes dibêjin meselen gava em em stran gengbêjin kurd kev guhdarî dikin wego em ê aliyê xwe guhdarî dikin flamenko yan ê korsîka filan bi rastî pir ew heye yanî nê em nêzî hev in. Lê û ciyan wisa kir yanî ez li Ewropa me û ez gelek rastî hunermendan hatim û me bi hev re kar kir û min dî ku li hev tê û beja me bêtir me berfirehtir kir me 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 kûr lê xist wek dibêjin. Got em binerin ka em çi karin çiha wî baştir bikin û bê ku ê din teqlîdê yek din bike yanî em her yek muzîka xwe bibînê. Yani ez xwe ez nabêjim ez flamenko lê didim. Ji ber ez kurd muzîka kurdî ez karim bêjim li muzîka oryantal mero karê bêjê em karim bêjin yanî ez lê didim. Lê ez bi xwe flamenko lê nede ez karim rengên flamenko têxim tişta bikar bînim lê ez bi xwe ez nikarim bêjim wela ez ser busqê ya ser tembûrê bêjin ez flamenko lê dixim. Ji ber flamenko dibistanek mezin e jiyanek mezin e yanî mero karaktereke vênav dibixwî yanî heta ew hez nakin yanî hevalê min yekî İspaniyê flamenko lê de yanî bi rastî gava dibîzê kesin henin dibêjin min ser filan min ez flamenko lê dixim binere yanî wan nexweş tê yanî flamenko ne tiştekî hêsan e. Hêsan e. Tiştekî gerek mero ser li gelek xebat heye bixwînê zanî bê ew jî wek me kevnar in yanî. Belkî em ji kevntir in lê ew jî ne kevn in yanî. Ne baş in. Ne ew e. Gelek baş in. Yani tu tu qala tu qala hevbeşiyê dikî. Tu dibêjî hevbeşî heye di muzîkê me de. Baş e hevbeşî navbera me û ereban de heye muzîka erebî? Heye. Lê min timî gotiye çima heye nava muzîka Îranî jî heye Farsî ji ber ku em eynî meqam bi kar tînin. Meqam çi nin? Note ne. Ti mesela em ê bêjin meqamê Kurd, meqamê Kurd em zanin ji ku çi note em bi kar tînin. Eynî ê Turk ê Ereb bi kar tînin. Lê lê ez timî dibêjim min gelek jara gotiye ferqa yekî Kurd û yekî Ereb û yekî Faris çi ye? Ruh e. Ruhê wî ye, zewqa wî ye, tehma wê ye. Ez ê ez ê rengê rengê Kurdî têximê. Ruhê min Kurdî ye. Ez ê zanîbim çawa rengê Kurdî eynî note nin, eynî meqam in ez ê karibim rengê Kurdî têximê. Ê Ereb wê rengê Erebî têxiye, ê Tirk wê rengê Tirkî têxiye û ê Faris wê rengê yanî û em karin. Divê ew cudabûn bixuye, xuya bike. Belê. Lê belê ez nêrîna min ev e ku gelek caran bi taybet vî dema dawî de ez bi rastî ji wî ferqê nabihîzim. Em bêjin Kurdên Bakur gelek tesîrê muzîkê Tirkî heye û û Erebî Başûr gelek e. Yanî ez ez bi xwe gava guhdarê wan dikim rast e gotin Kurdî ye lê gewriya wan Erebî ye. Ez wî cudabînê nabînim bi rastî. Tu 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 çawa dibînî? Ana li gor kesan dibînê lê tiştê ku dibêjî heye ne tune ye rast e. Lê ne hetev yanî kesin henin karin li ji Kurdê Başûr bin karin ya Kurdên Bakur em bibêjin karin bistrên bi ruhekî Kurdî serf wek ku dibêjin bê ku em bêjin ya Tirkî ye. Lê mixabin kêm in. Îro zêde bûye yanî tu em bêjin ez naxwazim kes ji min bixeyidê lê rastiyeke ketiye nav me de em bin tesîra erebesk manin. Erebesk çi ye? Weko em bêjin tiştê ku wek Brahîm Tatlıses distrê. Yanî Brahîm Tatlıses muzîka hemû Kurdî û stranên Kurdî gotinê wan guhertiye û kiriye Tirkî. Û hemû bi Kurdî kiriye ji ew muzîka ku hemû kemana bersiv didin û nizam çi ev car jî erebesk ber ku ew jî piçekî rengê erebî heye ew jî Tirk jê dibin erebesk û ereb jî dibêjin ay Tirkî ye îja bûyî şorbe. Îja em jî mixabin em Kurd em dirin em jî teqlîda wan dikin. Mixabin yanî ber wisa min xwest rêkê ji xwe re bibînê. Belkî ez bawer im gelek kes jî ji rengê min jî hez nake. Ez nabêjim ya min baştir e ya ez wek min tune ye ez vê nabêjim wala her kes ji min baş tê bigihê û fam bike. Ez dibêjim mero rengek xwe bibînê ne mecbûr e teqlîda wekî din bike. Yanî meselen em karin bêjin min gel flamenko ya gel cazê bi kar anî lê min timî amûre kurdî akustîk em karin bêjin min bi kar anî. Ez ne mecbûr im herim ez jî 200 kîlo keman deynim û ez nizanim ew yanî dibê wek tu dibêjî Tenê gotin kurdî ne, muzîk paş de û deng nizam çi çûyê bûye tirkî. Mixabin gelek kes wisa kirine. Em çawa bikin? Em ê çawa ji vê tiştî derkevin nizanim. Lê Pirsa min ê din jî ew bû yanî li gor te em çawa bikin? Lê li gor min gerek li kurd yekê guhdarî bikin. Xwe na na alternatîveke. Yani bê henek wê bi garî bin muzîka kevna kurdî guhdarî bikin û em nabêjin bela wek xwe bibînê. Ana ez dibêjim gerek dengbêjin me hebin wek dengbêjin em ê bêjin Kerapêtê Xaço yan Şeroyê Biro rehma Xwedê li wan be bela hebin dengbêjin wisa îro jî. Bela hebin. Lê ne tenê wek wan. Bela wek Îsa jî hebin, wek Ciwan Hajo jî hebin, wek niza lê her yek bi style çend Ciwan Hajoyê me çêbûnin yanî em bela bêjin yanî dîsa belkî kes bixeyidin lê nabe ciwanek me heye staylek ji xwe re çêkiriye tîpik terzek ji xwe re çêkiriye bijî pir baş e xweş e hez bikin hez nekin ew derdek din e lê çima em ê sedê din wek wî bikin yanî me çi fêde kir çi me çi pêş xist yanî ez vê dibêjim mixabin gelek henin gelek gelek şivan perwerê me jî çêbûn mixa yanî em wê jî karin bêjin gelek nizam kî me. Yanî maro destpêkê de çima na min jî gelek teqlîda mamoste Nemir Seîd Yûsuf kir destpêkê de çima na war jîna carna stranî wî dibêjim ser sehnê bê filan çima na lê maro gerek piştre ji xwe re tiştekî din bibîne ya bela bêtir neçê ser tiştên yanî heta em bêjin yanî ser ew arabesk gaw mala me xera kiriye bi rastî. Rast e. Tu pir rast dibêjî, îca em niha guhdarî stranekê bikin. Fermo. Piştî ku te devê min ziwa kir ha. Baş e, avek vexwe fermo. Belkî ez vê carê nestrêm bela bela yeka enstrümental bê. Baş e. Ne dengbêjekî ez ne şeroyê biro me. Ez dengbêjekî li gor xwe me. Lê ez bêtir ji muzîkê yanî ez muzîk muzîkvanim dikarim bêjim. Bigorin ez ê biçek av vexwim av e. Ha min ewe dît yanî nebêjin tiştekê din vedixwe ya îsa. Nûşî can be. Spas. Bi rastî ez tiştê nuh lê naxim ji ber em zindî ne û ser îro înternetê her tişt zû bi zû belav dibin. Yanî ez gelek kes belkî ku min nas dikin karin bêjin Îsa eynî muzîk lê didê me bi albomê wî de guhdarî kirinin yan belkî tiştên wisa bibin. Ez dixwazim ji we re bêjim ez naxwazim ez yanî bi tiştên nuh lê bidim bi rastî gelek cara bi serê min hatî heta min belav kirine kesên din gotine yani muzîk em birinin û em naxwazin têkevin van çîroka de lê ez tiştê ku ez zanim xelk jê hez dike ji muzîkê ez filan ez ê bêjim û hêvîdarim li gor dilê wan bê. Ez ê yarê bêjim. Bêjim. Evîn gelek xweş bû lê yarê, lê evîna te li min zor bû. Kulên min giran bû, roj ji rojan xirabtir bûn û yarê, yarê, yar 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 yarê, şev û roj dinalim yarê, hey hey û yarê. Yarê şev û roj dinalim yarê. Tema min kê te xweş bû lê yarê, xweş bûn wek xurmeyên Bexdayê. Wek hejîrên Rihayê Yarê çima tu nayê lê yarê Yarê yar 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 yarê Şev û roj dinalim yarê hey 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 û yarê Yarê hey şev û roj dinalim yarê. Xwedêyo û xweş Xwedêyo kengî hero û kengî bêyo tê gewra min rakêş xewêyo û bêje wez benda wê molo yarê Yar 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 yarê Şev û roj dinalim yarê hey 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 û yarê yarê Şev û roj dinalim yarê hey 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 û yarê yarê Yar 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 yarê Şev û roj dinalim yarê hey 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 û yarê yarê Yar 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 yarê Şev û roj dinalim yarê hey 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 û yarê yarê Yar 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 yarê Şev û roj dinalim yarê hey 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 û yarê hey yarê Şev û roj dinalim yarê hey hey. Ser nikarî tenê Deng vegeriya vegeriya. Destpêkê vegeriya. Bijî bijî. Dikarî yek ku tu newestî dikarî hema yekî bê instrument yani bê gotin tenê wek. Ewa ku wek kirbû reklam ew çend stranên Kurdî tev hev min kirbûn bê ez bistrêm ser koçerî ji dibêjin rîtma wê ew 10 ser 8 ez ê wê lê. Dest û hest û ket xweş. Bijî. Spas dikim. Spas tu jî. Spas bijî. Me hinek li qala behsa ser rewşa muzîka îro kir. Kurdî, muzîka Kurdî. Lê em bêjin wek jin, rola jin li ku ye? Yanî wek yanî ez gava dibînim ku ez dibînim xort gelek roj bi roj xortek dibînim yekên nû. Bêjin ji wan re ew jî li gor xwe dest pê dikin û her bijî ji wan re lê jin kêm in li gor min. Rast e lê tu zanî ev ne tenê em karin bêjin te li civaka Kurda de yanî ne tenê li ba Kurda jin kêm in yanî wisa ye nizam çima bi rastî ez nikarim ji te re bêjim lê rast e dîtinek em karin bifikirin gelo çima gelo ji ber em hîn em karin bêjin Yani em binjin gerek eyb nizanim yani ez naxwazim bê bêjim nizanî ka olê ya belkî mesela gerek nestrê belkî nizam çawa heyf e yani lê bi rastî çend hunermendê men jin pir baş henin û distrên û hene yani belkî baro karî bêjê rast e mêr zêdetir. Tu jî wek jin tu li tu wan dibînî tu wan te wan hejmartî xuyayê. Na ez çi dibînim wî dibêjim ma. Na na ez heneka dikim ji bo piçekî ez ez xwe kesê min nas dike ez pir hene ji heneka hez dikim. Ez dizanim. Henekçî me. Henekçî. Ez wilo hez dikim wilo henek nabêjim. Pir baş e. Ez dizanim ku bawerim du pirs ji layê bînerê me hatine li ser arkîvê, arkîva Kurdî yek ku belê yek ji wan ev e. Dibê barbaş jî wisa gelek kêfxweş bûm te li vir bibînim. Gelo li Înstîtuya Kurdî arşîva devkî çîrokên Kurdî heye? Çend heb hene lê bêtir ê ego bi devkî gotin ez bawer bikim digotin ê Qafqasyan in bawer bikim li ba me henin û kêm in lê hene hene em karin wisa bêjin ana wilo bi serê min de nayê ez ser wilo zindî me lê ez zanim çîrok hene min gelek çîrok bi devkî henin belê. Belê. Belê, fehm kir. Adin. Du pirsenê te ne ya min. Dibe ku ez Aha, bire. Okey. İsay hêja te di Kurdiyekê de bernameya klîban û bernameya zarokan jî çêdikir. Hemû konserên Kurdiyekê te amade organîze dikir. Ev pirs ne? Ne pirs ew hevalê me hevkarê me ez gelek silava lê dikim Mehmûd Lewendî kekê Mehmûd Lewendî bi rastî ew jî 84 me hevdû nas kir yanî îja hesab li bawe. Belê pir baş e. Birakî min î ezîz e û bi rastî pir jê hez dikim. Belê. Silavê me jê re jî. Bo konsert û festîval em bêjin Tu li kû beşdar bûyî? Derveyê welat, li Kurdistan, li kû li Kurdistan? Min ez karim bêjim Ewropayê tevayê geriya me bi rastî hemû welata. Yani jî min deng nehatime. Li vir jî Denmark na bi rast Denmark ez nehatime hîna lê lê xwişka min li Denmark e ha yani min şev ez karim bêjim min konsert li Denmark çênekirî lê ez hatime min Denmark gelek jara û lê min konsert ez karim bêjim li Denmark çênekirî rast e lê ez karim bêjim yani welatê herî dûr ez çûmeyê Taywan bû Taipei. Taipei ji Taywan nêzîkî Çînê yê wan dera. Belê belê. Ez li Wûdekê 2003 em çûn min sê konser me dan û em ez çûm Dallas jî Kurd me dawet kiribûn ji bo Newrozê tê bîra min. Kurdî ez jî got ew jî 2000 û çend bû wellahî kevn in 2001 2002 bû ez bawerim ev cihê dûr wekî din Ewropa wekî din ez çûm Kurdistanê 2013 de em çûn Hewlêrê yanî Erbîl û li Silêmaniyê jî me konser da û em. Û em çûn kutubxana ji bo zaroka jî me wan dît mekteba wan yanî dibistanê ya Daniel Mitterrand a bi navê seroka yanî pîreka serokê me Mitterrand li wir ew xanim tu zanî dayika Kurda ye yanî her kes nas dike gelek ji Kurda re kiriye. Îcar kutubxane bi navê wê di wir vekirinin yanî ne kutubxane mektebe ew kutubxane jê dibêjin bi soranî wek yanî tu bêjî dibistan e medreseyê dirin fêrî ferensî dibin zarokên Kurda pir baş e em çûn nav wan me ji wan re wilo muzîk jî lê da me stra û kêfa wan gelek xweş yanî hat em ew jî wê jî karin bêjin. Gelek welatê din ya bi rastî em derdikevin lê tiştekî ana te gava behsa festîval ew kir 2006 û 2007 min festîvalek ava kiribû min yanî pêşniyar kiribû ji Enstîtuya Kurdî re û Enstîtuya Kurdî pê re bû yanî qebûl kir min navê wê kiribû Çevêrkên Kurdî. Şevêrkên Kurdî li Parîsê. Min dixwest festîvalekê çê bike wek bi eynî çira we dibêjin yanî mistewa mistewa nizanim bi Kurdî bana nema tê bîra me yanî bi eynî em qeysî festîvalên Ewropî Ya biyan yani min dixwest ew jî ne kêmî wan be. Yani min bi rastî min çar şeva çêkir ji bo festîvala ewil û a din jî min du şeva çêkir lê mixabin me nikarîbû berdewam bike lê min dixwest bergo em bi rastî binere Yani festîvalên Ewropa gelek çêdibin ser muzîka ciyanî em karin jin cerdin îro world music Kurd em karin bêjin tê tune ne heger hebin jî pir kêm in yana bi rastî kêm in. Îja min xwest Bi vê awayî min got belkî kesên organîzatorên festîvalan ê tiştê wisa ê salên konsertan yanî ê ku li vir ew çîke wan sehna wan heye program çêdikin belkî bên hunermendekî kurd biecibîne muzîka kurdî guhdarî bikin nas nakin ya bine nebêjin zehmet e dûr e em nikarin yanî min xwest Yani wek dibêjin projektor ser muzîka kurdî, hunera kurdî û xelk dîsa em jî têkevin festîvalên Ewropî û ê navnetewî. Mixabin zêde nekir yanî me nikarîbû berdewam bike lê ev min timî xewna min e em dixwazin him jî min dixwest dûra kê kom xurt bibin em karibin hunermendên ne kurd jî tînin tevê festîvala xwe bikin mezin bikin lê mixabin nebû lê ez bi ser vê yekê pir disekinim ji ber ez dixwazim ku hunermendên kurd û hunera kurdî yanî xuya bibe diyar bike ji ber yanî ez na ez Ez ê tişta bêjim ez hêvîdar im her kes min fêm bike. Ez naxwazim merov Kurda nas bike tenê bi pêşmergetî yanî ya tenê bi şer û ya bi siyasetê û ya bi kuştinê û ya bi min yanî em bela xelk jî me nas bikin ku hunera me heye, muzîka me heye em Hunera me gelek dewlemend e jî. Gelek dewlemend e jî huner. Gelek dewlemend e helbet. Kevnar yanî dewlemendbûn helbet yani ji ber ku resen e û kevn bûye û gelek hatiye ser vê xebat. Yanî mero nas nakin lê ez 36 salê min li Ewropa ez karim bêjim ez zanim îro Ewropî ji çi hez dike. Belê. Ji muzîkê hez dike. Ez gava muzîkek lê didim kî bê Ferensî bê nizam çi bê xwe nêzîkê min dibîne karê min bir bide û bistîne ah ev kurdî bû te bi çi zimanî stira te bi çi çawa kir ah ev kurd wisa hin yanî ev gavên pir xweş in û mezin in rastî yanî gava merov behsa kurda dike îro dîsa dibêje ah Kobanê filan nizanim Helepçe û wisa ya nizam Seddam çi kir ser baş e gerek jî ev jî mero nas bike. Rastiya me ye rastiya me ye ez divê bizanim. Ev jî ev dîroka me ye em pê em nikarin ji xwe jê rakin ez beroza dijim gelek mij baş fam bikin. Me baş fam. Awakî din jî me nas bikin berfirehtir ku em jî xwedî ziman in, xwedî muzîk in, xwedî folklor in yanî dewlemend in wek te got û em têkevin em jî. Festîvalên xelkê û xelk bên me guhdarî bikin yanî dirin nizanim yanî ji Afrîqyayê Sahrayê nizam çi hunermenda tînin û distirin ne em ji wan ne kêmtir in em ji wan jî ne baştir in lê wala belkî em baştir in wala xelk bixeyidin belkî em ji wan jî baştir in lê me naxin ê me me naxin em van festîvala diş ber ku me nas nakin yan ez bijim wek sansûr jî heye yanî bi rastî naxwazin hunermendên Kurd pêşdarî festîvalên mezin ew dibe ku dibe ku ez ez matî namînim ku li wir da jî dîsa astengiyekî bê çêkirin ez matî namînim dibe ku lê te got we berdewam nekir lê tu dibêjî bibûre xeyala min e yani ew tê wî wateyê ku bi awayekî wê dîsa bê destpêkirin. Wellahî yan heye Van kara piçekî dike, ji me xwestiye em tiştekî wisa yanî fikre heye ku em dîsa ser lê ji nifre bixebitin em tiştekî pêşkêş ez bikim yanî lê gerek ez ser lê bêtir hîna berfirehtir bi rastî bixebitim û ez dixwazim dîsa vê vê projeyê em karin bêjin birêve bibin yanî ji ber ne bo min e yanî tenê bi rastî yanî ez va emrê min îro bû 50 sal ez Temen dirêj bibe. Bibe sed dikim. Min heft albom çêkirinin. Ez bawer bikim yanî belkî zîna 10 salê din jî 15 salê din piştre yanî ez dixwazim ev nifşên nû tiştên ez dixwazim kesên yanî ana televîzyonê me henin filan mixabin ez naxwazim dev bavêjim gelek kesa lê em dixwazin em berfirehtir yanî ne tenê kurd kurd Te fêm kir? Ez dixwazim Kurd, Fransî, Kurd, Espanya, Kurd li nizanim li New York her derê em hunermendê me li her derê derkevin û ne tenê Kurd bên wan guhdarî bikin. Ez dixwazim kesên biyanî, kesên ne Kurd jî amade bin û bên û hez bikin û me nas bikin û hunera me nas bikin û hunermendê me nas bikin. û her wiha. Yani gava ku Ewropayî guhdarî dikin hez dikin lê wek te gotî divê ciyek hebe derfetek hebe ku her tim bikarin guhdarî bikin. Tu gelek rast dibêjî bi rastî. Dixwazî piçek av vexwe û em guhdarî stranekê bikin. Dilê te min çewite. Spas. Bijî. Ez viya jî bêjim bînerekî me pirs kiriye, Avesta pirs kiriye gotiye ew amûrê ku tu lê dixî navî çi ye? Dixwazî tu bersî bide. Ez jî dikarim bersî bidim. Naxuye lê min min dît, min min li cihekî dît. Ne ew bû nizam berga min nexwend Nizanim lê danî. Em jê dibêjin buzuq, buzuq. Buzuk, Bisk. Hinek jî bêjin bizik. Mamoste Saîd Yusuf nemir Saîd Yusuf anî xist nava nav Kurda de salê şêstî de ez bawer bikim Musa digot wî bi xwe yanî heger ser şaş bim Erebên ew çi ji wan dibêjin Erebên qereç bi kar tînin jî. Aha, oh, okey. Erebên qereç nizam şu ew ketî nav destê wan jî di. Lê em Kurd gelekî bi kar tînin bi xêra mamosteyê me Seîd Yusuf ku min got û ez nerim rengê wê, dengê wê li muzîka Kurdî tê. Bi rastî pir rihê muzîka Kurdî lê tê. Nizam li gor min e yan ez ber go jê hez dikim ez lê didim ez. Lê ez dinerim pir li muzîka kurdî diçe. Ev e bi rastî. Ji xwe tê min wî jî pirs kiriye navbera cudabûna tembûrê û vê dedî deng guheriye. Em bêjin bakur tembûrekî wek tembûrê ye lê deng wek vî ye. Dibêjin tembûra elektrîk wisa dibêjin. Te bîstiye? Tembûr heye, tembûr Kurdên Kermanşah bi kar tînin. Tembûr ew bi tiliyayê û biçûktir e piçekî ji vê. Ew tembûra ew kembûra ew jî tembûra Kurdî. Lê em Kurd em çi aletên wisa yanî bi têl û bi zendikê dirêj wisa em karin bêjin zendê dirêj em ji wan dibêjin tembûr. Lê rast navê wê bizik e, em karin bêjin bizik yanî lê bi xwe em Kurd em dibêjin tembûr yanî ka tembûrê xînin ji me re. Yani em nabêjin yanî heta îro mesela hin henin Kurdê me em saz bi kar tînin lê gelek kes jê dibêjin ka tembûra xwe bînin ji me re tembûrê xîn yanî ew bi xwe saz e. Çawa min bihîstiye saz ne bi kurdî ye. Lê saz bi xwe gotineke farisî ye û nava kurdî de heye saz yanî muzîk. Belê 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 rast. Zîne ew gotin yanî em tev zanin zimanê wan ji ku hatiye ne mişkile em nakevin van çîroka de. Fermo. Belê. Te te Pirsê din tune bûn ne ta ez bifikirim ka çi stranek din ji wer bistrêm ya enstrümental nizanim ka ez Wellahî tiştek bînim bîra min, min tiştek hazir nekiriye. Baş e. Tu zanî em çawa bikin? Ji xwe dawiya dema me hat. Ez Erê ev bû saetek ez ne. Êcar tu zanî em te nexne tengasiyê em bi stranekî bigirin, bi stranekî bigirin lê ez pirsa dawî bikim dora ka ez jî dibe ku ez alîkariya te bikim stranekî bîra te bînim. Pirsa min ê dawî ez vê bêjim gelek gelek kêfxweş bim bi naskirina te bi rastî hêvîdar im em rojekê Parîsê yan jî li vir hev bibînin û dîsa jî spasî dikim pir gelek zor pir gelek zor spas bijît yani pirsa min tune ez pirsê vekirî tişte dipirsim yani dawî de tu çi dixwazî bêjî Bawer bikim me dilê xwe me her tişt got, min dilê xwe dîsa vala kir. Min kesek neêşandibe yanî ez ji ber çawa dibêjim ji ber ku ez ji miletê xwe hez dikim, ez ji xwe hez dikim yanî ber ku ez yanî ez van tişta dikim ne ji bo filan û nizam çi ez ji bo xwe dikim berî her tiştî ber ku ez kurd im ji bo xwe ez dikim berî yanî min her tim gotiye ber ku gelek kes min dibêjin o tu karîbû bi erebî bistrî ez ne bi kurdî distirim ne ji bo filan kes ne ji bo kêfa te bînim evînê ez distirim ji ber ku ez kurd im û ez bi xwe vî rengî dibînim ez vî hesteyê min ev e hestê min bi kurdî dibêje yani min karîbû belkî bi rast erebî lêdim bistirim lê ez nizanim bikim jî bi rastî ji ber ku nizanim yani min nekirî ji xwe re kar û ne dilê min çûyê ye Êjar ez çi bêjim hegava ez rexna dikim yan tiştna dibêjim ji bo Kurda ya bo hunermend hunermenda ya hunera ji ber ku ez dixwazim em pêş bixînin belkî ez ez nabêjim tiştê ku ez dibêjim jî rast in ez timî dibêjim helbet lê dîtinek min e yani ev dîtina min e ew ez vekirî me heger kesin henin bêjin meselen kek Îsa tu şaşî meselen ev fikre jî heye ev dîtin jî heye ev jî ez vekirî me ez hazir im ez dikarim sîrê bidim bistînim û bersiva wan bidim û bersiva lê gav ez dikim ez ne dijî tu kesî me ez dibêjim ji ber ku ez dixwazim bi dîtina min ez dixwazim ku em gavên mezin bavjin û em xwe pêş bixînin bi rastî ev armanc ev e. Baş e. Eger tiştek neba belkî dîsa ez spasiya we teva dikim hemû karmendê paş kemêra jî ez navê wan tê bîra me evîn evîndar hebû Kekê Faysal û Kekê Faysal jî hebû ve ew min nizanîbû ew jî surprîz ji min re hat. Ez teva wan teva dikim û destê wan jî sax bê û xweş bê û destê wan ter bê weke dibêjin destê wan ter bê û destê te jî û dengê te jî û saeta te xweş. û te min kir mêvan û jazê Ez jî xatirê xwe bixwazim. Bînerên hêja belê spas. Bînerên hêja spas ku hûn digel me bûn we guhdarê me kir. Heta 15 rojê dînê em hev dibînin. Heta wî çaxê hay ji xwe hebin bi xatirê we. Fermû. Zanim tu ji mamoste Mihemed Şêxo jî hez dikî, ez ê Gulîzar bistrim. Were were Gulîzarê Tu bû weke heyva buharê Were were Gulîzarê Sifte weke heyva buharê Weke kulîlka hinarê Ez ban dikim şêrîn yarê Ez ban dikim şêrîn yarê Were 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 Gulîzarê Were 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 Gulîzarê. Gulîzaran tu delalî tu delalî tu xweş hevalî Gulîzaran tu delalî tu delalî tu xweş hevalî Binerlî min û vî halî Hêstir ji çavê min tên xwarê Hêstir ji çavê min tên xwarê Were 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 Gulîzarê Were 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 lê were were Gulîzarê. Gulîzaran tu xweş xatûn em aşiq bûn wekî Leyla û Mecnûn. Gulîzaran tu xweş xatûn em aşiq bûn wekî Leyla û Mecnûn. Hele were û lê cem mirûn ji sibê heta êvarê ji sibê heya êvarê lê here were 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 lê were were Gulîzarê were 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 Gulîzarê. Milên herî û me axîn kişan û me axîn kişan dilê meşiya û milên herî û me axîn kişan û me axîn kişan û dilê meşiya ez bûm wek dîn û serxweşa ez van dikim şêrîn yarê ez van dikim kubar yarê were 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 lê were were Gulîzarê were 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 were. Were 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 gulî zarê.